کاربدەستên welatên yekgirtiyên Amerîka û Tirkiye danûstandinan li ser piştevaniyeka xurtir bû hêzên opozisyona Sûriya nermerê dikin bû dorxistina çekdarên Dewleta Îslamî ji sinûrê Tirkiye û pitir berew Rojhilatê Sûrî bibin. Balyozê Amerîka bû Tirkiye di hevpeyvînekê de digel hijmareka rojnamevanan da zanîn ku welatên yekgirtiyên Amerîka û Tirkiye armanceka hevpişk hene ew jî şerê çekdarên Daişê ye. Hindek ji van grupa pitir şiyan hene bû pajvebirina Daişê ku ji devera min bijbêne derkirin. û me biryar heye her karekê bikin bû piştevaniya hevalbendên me li Tirkiye û endamendiyên Îtîlafa Sûrî da serkeftî bin. û ya şemiyê girîngtir Amerîka û Tirkiye heman armanc li Sûriyê hene. Ajansa Peyamên Fermî ya hikûmeta Tirkiye ragihand du mûşek ji Sûriye di nav axa Tirkiye li bajarê Kilis keftin û bi kêmî ve du kes birîndar bûn û hijmareka dibistana hatine valekirin. Diger berbelavbûna gefên Daişê li Sûriye û Tirkiye û tevaya Rojhilata Navîn di nav Tirkiye de aloziyên siyasî hene. Li demê leşkerê hikûmeta Tirkiye operasyonên leşkerî dijî serhildayên Partiya Karkerên Kurdistanê pêkitîne. Ku balyozê Amerîka daxwazê ji serhildayên Kurd dikit, dawiye bi tund û tîjiyan bînin. Em careka dî daxwaz ji PKK dikeyin dest ji çekî û tund û tîjiya berdin û dest bi danûstandina bikin bi awayekê welatî pê razî bin û behsê arêşe û needaletiyê bikin ew ên bûne egera tund û tîjiyan. Operasyonên leşkerê Tirkiye dijî serhildayên Kurd yebûye xaleka serekî di cudaberiyên di navbera Serokkomar û Serokwezîrê Tirkiye. Serokwezîrê Tirkiye Ehmed Daûtoğlu dergehê dubare danûstandinên aştiyê digel PKK vekir eger xwe ji xaka Tirkiye vekêşin. Lê ev bû cihê rixneka tund ya Serokkomarê Tirkiye. Teröristlerin önünde iki yol var. Terorîstê dikarin dûriya helbijêrin ya xwe ra destî dadgehê dikin yan jî yek bi yekê wê xwe di navê çalên guhkolandinê veşêrin û Tirkiye din li pêşiya wan tune ye. Kar bi destekî kecekê di hevpeyvîneka taybet da li gel dengê Amerîka daxwaza navbijiya nefneteweyî kir bû dubare pêkînana pêvajoya aştiyê. Rast e yani em jî alîgirî viyane ku kêşeya Kurd bi rêya siyasî were di çareserkirin mafin gelê Kurd diwarê zagona bingehîn de werne çareserkirin. Lê aniha em di pêvajî dane ku em li hember jenosaydê xwe diparêzin. Eger hêzên navneteyê wek Amerîka wek Yekîtiya Ewropa bikevin navberê zex ser Tirkiye çêkin ku ev jenosayd bide rawestandin ew zaman tevgerê azadî jî li gor pozisyona xwe diyar dike mesela bi gotûbê jî çareser dike. Digel hebûna cudaberiyan di navbera her du welatên NATO, Tirkiye û Amerîka derbarê çendîn pirsên herêmê, Tirkiye bû demekî dirêj daxwaza devereka parastî li Bakurê Sûriye dikit lê Washington qayîl nabit û her wisa piştevaniya Amerîka ya peke pirs girêkeka diye ku balyozê Amerîka wê piştevaniye red dikit.